Niha jî berê xwe bidime cem siyasetmedar Se'dûn Şêxo ew jî ji welatê Elmanya bi min re ye da ku bêhtir gotûbêjiyê li ser helwêsta Amerîkaya dawî bikin derbarê rewşa Sûriyê bi giştî. Mamoste Se'dûn dem baş beriya hemû tiştekî. Ez ê ji daxwazên Amerîkî yên herî li pêş ewlewiyat em bêjin li Sûriyê bikim ku di nava ewlewiyatan de derxistina çekdar ango hêzên Îranî ji Sûriyê di nav wan de nîne. Yanî Amerîka di roja roj de digot rûbirûbûna DAIŞ'ê ku em nehêlin rijêma Esed careke din vegerê bîrê neftê kontrol bike û Îran hejmûna wê di Sûriyê de kêm bê. Niha ev her sê daxwazê wê yanî bi çi rengî lê hatine bi taybetî nemane daxwaza derxistina hêzên Îranî ji Sûriyê. Mamoste Sadûn. Êvar baş. Êvar baş. Kerem ka. Di nerîna min de ew îhtîmama Amerîkî bi bi melefê Sûrî û bi rewşa Sûrî ne ne nuh e yanî ew îhtîmama kêm bûyî bi melefê Sûrî ne nuh e. Ra'ya min de piştî DAIŞ tune bû li li Sûrî û bi taybet li Rojhilat û Bakurê Sûrî li Baxoz li wê derê wexta DAIŞ tune bû û ji wê çaxê de heta nuha me re dihise ge Amerîka wilo rewşa Sûrî li cem wê ne gelekî giring e. Û piştî eveya heta dema îdara Trump jî di wilo zeîfbûn xuya bû. Di îdara Biden de xuya xuya dibe li cem Biden ne gelekî ew jî dîs di rewşa Sûrî ne gelekî giring e û dan û stendin bi Îraniya re ji bo çekê kîmawî û ê newewî li cem wê pêştir ji rewşa Sûrî û ji ber vî hewî wê wê wilo acizbûnê zêde ji Îraniya çê neke li ser hesabê danûstendina Amerîkiya bi Îraniya re ji bo çekê newewî. Heta wexta tiştnî tiştnî bixwaze Fişarekê çê bike li ser Îraniya ew rola Îraniya tune bike wele zîf bike û ez dibêjim wê bixwaz di riya kes di riya hêznî din re û bi taybet Rûsya bela danûstendin di navêna Rûsya û Amerîka de heye li ser rewşa Sûrî. Û wê Başa mamosta Se'dûn dema ku Robert Ford balwêzê berê Amerîka li Sûriyê dibêje, Amerîka di siyaseta xwe de dema 11 salên şoreşa Sûriyê ji 2011 û heta wekî îro dibêje ser neket derbarê pêkanîna hikûmeteke niştîmanî ji bo Sûriyê. Em karin bêjin ev helwêsteke zelal e ango danpêdaneke Amerîkî ye ku siyaseta wê di Sûriyê de bi yekcarî bi ser neketiye. Di nerîna min de ez dibêjim Amerîka ne cidî bû heya dawiyê wê wî em bêjin desthilatek demokrat ji dêvla desthilata Bişar bîne Sûrî. Yanî helwesta Amerîka di vî warî di qulipandina rejîma Sûrî de ne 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 gelekî xurt bû bêtir bêtir îhtîmama xwe û planê wê alîkariyê wê çekdarî gişt di rewşa rûbirûyî DAIŞ bibe û DAIŞ tune bike. Ne plan nedikir û nedixebitî wela rejîma Sûrî tune bike. Ji ber vî hawî ez nabîn wela in wela siyaseta wan bi ser neket bes ew heta dawî xuya bû ne cidî bû. Se'dûn yanî ji destpêka ku Amerîka giringî bi rewşa Sûrî da û destêwerdan tê de kir yanî ne di plana wê de bû krîza Sûriyê çareser bike bi tenê xema wê rûbirûbûna DAIŞ'ê bû yanî destêwerdana destêwerdan û hewl ji bo çareserkirina krîza Sûriyê guhertina rejîma Esed nedaye. Di tesrîhatê wan sehafî de û di. Ev tişta digotin gi şaria Sûrî û a Erebî û hêzê navdewletî giş bi wê nerîna rejîma Sûrî tune bikin û biqulêpin. Belkî Amerîka wilo bi wê mewca navdewletî re ew ê jî digot ez ez bi we re bes li ser erdê bi karekî aktîv nedikir di vî warî de. Karê Amerîkayê ê aktîv wexta ku DAIŞ bû desthilat li Rojhilat û Bakurê Sûrî wê devera giş xist bin destê xwe wê çaxê bi Amerîka bi şêwayekî aktîv daket ser erdê û hêzê hêzê hebûn xistin destê xwe û alîkariya daravî û çek dan wan û rûbirûyî DAIŞ bû. Bes ev kara. Mamosta Sadûn ez bême ser dema ku Robert Ford dibêje Amerîka ne li gel bîroka ango fikra dubare vegerandin, tetbî, li gel rejêma Esed e û Amerîka wan welatên erebî ku eger bixwazin û her welatekî din peywendî xwe bi rejêma Esed re vegerênin Amerîka wa siza nadê. Rewşa Amerîka ji an welatên erebî cuda ye yanî di vir de ka ew qanûna Qeyser her aliyek dema ku kompanyayek bi rejêma Esed re teamul dikir Amerîka siza li ser danîn. Yanî di vir de ev hemû guhartin di siyaseta Amerîka de ji kêmtir ji salekê ji ber çi ye? Sedem jê çi ye? Çi guhartin di hevkêşê de çêbû heta Amerîka ev siyaset girtiye ber? Nerîna min di Amerîka li Amerîka Ne gelekî giring e, yanî Sûriye wek coxrafiya Sûriyê li cem wê ne gelekî giring e, xuyayî îhtîmamat nîwê giringtir hene li cînî din. Wexta ku Rûsya wek hêzek navdewletî û a herî bihêz li ser erdê Sûrî û xwedî bandor wexta ku Rûsya rewşa ewlekarî ya Îsraîl li xwe bigire Di nerîna min de Amerîka wê gelekî giringiyê nade rewşa Sûrî û di ev dan û stendina dewletê Erebî çi Urdun bi çi li dû wê Îmarat hebe anuha di rê di navêna wan û Misir jî vedibê ev ya giş nîşana ge Amerîka Li cem wê ne gelekî giring e tetbî bi rejîma Sûrî re bibe û ne plana wê de yê rejîma Sûrî biqulê pê. A herî li pêş li cem wê û biryara navdewletî di 54 bi cî bi cî bibe û bi şêwayekî siyasî rewşa Sûrî çareser bibe. Baş e, eger Amerîka ku xwedan roleke herî sereke bû di Sûriyê de û bi taybetî rojhelatê Çemê Feratê hewl nede ji wê bicîkirina biryara 2254 û bi çi rengî krîz wê çareser bibe ev yek yanî tê wê wateyê ku Amerîka wê ji Sûriyê vekişê û dosyeya Sûriyê bi giştî radestî Rûsya bike. Mere li tevgera Amerîka a taybet li îdara Amerîkî a nuh bi reaseta Biden mere dişopînê ro bi ro mere dihisig hebûna Amerîka li Sûriyê zeîf dibe. Tevî ku Amerîka yanî ranagihînê Ranagihînê bes li ser erdê wilo tu rola wê yî wilo aktîv tune yî berovacî veya rola Rûsya mere dihise ro bi ro li rojhilatî Ferat bêtir xurt dibû aktîv dibe. Eveya nîşanekê gi mere dihise hebûna Amerîka li rojhilatî Ferêt xuyayê ne dirêjê. Yanî ne stratîcî cem siyaseta Amerîkî. Pirsyara herî girîng di vir de. Te got ku Amerîka mana wê li deverê ne dirêj e. Ew hêviyên Kurda, ew piştgirêdana Kurda bi Amerîka ku dikirin, ew wê bi ku dê veçin? Çarenivîsa Kurda piştî vekişana hêzên Amerîkî wê çi bê? Amerîka ji serê kaniyê û Girê Spî vekişe, Glopa kesek da Tirkiye, Tirkiye êrîş kiriye. Eger Amerîka ji navçeyê bêkcarî vekişe, Kurd weke doz, çarenivîsa wê wê çi bê? Wê gelekî pêşerojek reş bê yanî wê gelekî zehmet bê. Wê gelek senaryo hat hene Amerîka tune bibê yanî ya Turk wê derbas bibin ya rejîm wê derbas bibê. Yanî Amerîka derkeve ne ku wê ew devera destê PYD'ê dibimîne. Naa. Wê yan ya Tirkiye ya ya rejîm û Rûsya wê bigire. Bes li vê derê bira yanî mere zanibe Amerîka Amerîka niya ki li cem wê heba istimrar bikira ew ew niya wê ew nerîna wê wek Kurd canibê Kurdî jî helwesta Amerîka zeîf kirin. Wexta ku em vegerin berî sal û nîvekê dige Amerîka rojane nûnerê Amerîka bi herdu aliyê Kurdî re encûman û PYD rûdinişt ji bo ku wan bigîn hevdu û nerîna Kurdî bike yek li Kurdistana Sûrî Ev eweya me te bira Amerîka gi tiştek ge ela nedikir jî bere bes mere dilemisînî ge ge Amerîka dixwest tiştekî bike ew ge ge ew yekîtiya Kurdî a Amerîka dixwest ge ava biva ge bi ser keta wê Amerîka tiştek li ser weya ava bikira. Bes mixabin heta wek roja îro PYD ne alîkar e bi Amerîka re ge Amerîka ge gav nabavêjî li wê derê û siyaseta Amerîkî jî a nuh ew hêzê xwe eskerî danaxin li Sûrî û li deverê din û bi bi sîlah û bi quwa bi hêzê xwe yê eskerî gi nerînê xwe ew planê xwe yê pêşerojê cîbicî bikin. Gelek spas ji bo siyasetmedar Se'dûn Şêxo ji welatê Elmanya ku tu min re bûyî. Gelek spas.